پاش دەربازبوونا زیاتر ji 100 rojan li ser kuştina Vedat Hüseyin li Duhokê. Serokê lêjneya mafê mirov li Parlemana Kurdistan û endama wê lêjneyê raportek bi navê rûnkirina rastiyên kêsa kuştina Vedat Hüseyin belav kirin. Li gor vê raportê, ev rojnamavane li roja 13 tebaxa 2016 di nav bajarê Duhokê da du otomobîl ji cora sîratoya reş û opteraya spî ber û pêşiya wî digirin û bi zorê li otomobîla wî tînine xarê û bervajoya arasteya cadeyê direvînin. Her wisa amaje bi wê hatiye kirin. Ji vê demê ku Vedat li malê diçe derve, heta vê demê ku direvînin 200 kamerayên çavdîrî yên cihên geştî, dukan û marketan hebûye, lê dem ji vê 8:30 serê sibê hêzek ji tîmên belgeyên tavanê paş derbazbûna Vedat Hüseyin hemû ev vîdyoane reş kirine û di nehada ev kesene dibin gefandane û nevêrin biaxifin. لە شوێنی ڕفاندنی ویداد کەسانێک لە ساتی ئەم ڕفاندنە بە موبایلەکانیان تەسویری دیمەنی ڕفاندنی شەهید ویدا دەکەن و ئەو ئۆتۆمبیلانە تەسویر دەکەن کە و ئەو کەسانش کە ئەو کارە ئەنجام دەدەن، بەڵام ئەوەی جێی سەرنجە لە هەمان شوێن کەسانێکی مەدەنی لەوێن بە ناوی ئاسایشەوە تەواوی ئەو کەسانەی کە تەسویری دیمەنەکانەکەن هەر لەوێ دەستگیرەکرێن و موبایلەکانیان لێوەرەگرن. Li beşekidin ya vê raporta lêjneya mafê mirov a Parlemanê hatiye, muxtarê gundê sêcê gotiye ku Vedat Hüseyin ji nêzî gundê wan di cihê avêtena Kirs û Keval da fire dabûn û şofêrê du tonekê jî ev dîtiye û muxtarê gund jî haydar kiriye û hingê navberê hêşta sax bûye. Paşanê jî polîs haydar kirine û birine nexweşxaneya Sêmêlê. Ev raport behsa wê dike demek zor li nexweşxanê maye û çi çareserek bo da nehatiye kirin û her wisa li heverhatin haydar kirine. Ev di demekê da ye. Rêya navbera Sêmêl û Duhokê tinê 10 xulek e. Di vê raportê da gotina çend bînerên vê bûyerê hatiye belavkirin ku dibêjin du kes bi kincên sivîl û li nexweşxaneyê Karaba û Derzî li milê vî dabûn. Her wisa ev raport di dirêjahiya xwe da amaje bi wê dike Vedat Hüseyin pêş kuştinê sê caran ji ayê asayişa Duhokê ve hatiye gazîkirin û davî car jî heyvek beriya kuştina navbirî bûye û gotinê te her li ajansa Roj News kar bike lê ji bin ve bûme kar bike û otomobîl û xelatek jî danê da. Dema ku wê yekin napejirîne ji vî re dibêjin dosyeya te layê me hatiye dayêxistin û em ê bişînin bo cihên ser ve. Hiç بەرەوپێشچوونێک لە کەیسەکەی دانیە و کە چەندین بەڵگەشت لەبەردەستە بۆ دۆزینەوەی ئەنجامدەرانی ئەم تیرۆرە بەداخەوە ئێمە پێمان وایە ئەم تیرۆرە پێی تیرۆرێکی ڕێکخرا و بەرنامە بۆ داڕێژراوە. Di daviya raportê de hatiye ku ev cor bûyer tîrorek rêxistinkerî bûye û mîna tîrora desthilata evlehiya navçeyê tête ber çavan ji ber ku belgeyên temam ji bo peydakirina bikujan heye lê heta vê gavê çi kesek nehatiye girtin. Her li ser dosyeya kuştina Vedat Hüseyin û girtina bikerên vê bûyerê polîsê Duhokê di çend rojên bi horî da gotibû ewan dirêjî bi lêkolînan didin û lêpirsîn digel çend kesan hatiye kirin lê çi belgeyek bi destê wan neketiye.